ئیشەو ji ezman agir dibare li ser qilêbanê. Sî û çar stêrk îşev ji banê ketin xar. Her stêrkekî bû çar perce, her pariyekî bû êşek li ser dilê dayikên gezeb şewitî. Dîsa mirinekî sar nêzik bûye îşev. Dîsa mirinekî sar nêzik bûye îşev. Li ser qilêbanê ji ezmanan agirê dojehê dibare. Bi destê dijminê xûnxar. îşev dîsa zarokên 13 salî, zarokekî 13 salî dike qîrîn û li piştî bedena xwe ya perçekirî dike qîrîn û dibêje: kanê milê min.